gerekli işte çima koalisyon mena Paris'e, çima Rus mena Paris, ya o ne Paris'in, o hatunu xop Paris'in, hatunu bercevendi xop Paris'in, meci yani emradım rudnen yani tişteki go diyar te xop Paris'e, tu xop Paris'e ve dünya jî li te xwe derkeve. Eger hêza te nebe, hebûna te nebe, xwebûyîna te nebe, xwebûyîna te tu li xwe xwedî dernekeve wê alem çima li te xwe derkeve? Alem silavê nadin te. Tu ne xurt be, tu ne cesaret be, alem tu qîmetê nadin te yani. Bibînin tu cesaretî, bibînin tu ber xwe dide wê ew jî werin li kêleka te bisekinin. Ji bo yani mesela milletê me birastî vê carê min dît yani her yek daxivî digotin em ê bi xwe li xwedî derkevin. Yani em gerekî dev ji vê ew ê berdin. Niha mere rexne bike, mere helwest bidin nîşandan, mere yani ve isyan bike bêje hûn çima wisa dikin, ev mijarek cuda ye. Fakat em wisa xwe pepûk nekin yani. Çünkü yani herkes dizanı. Yekî piçek aqlî wê hebe wê bizanî ku evana hatin bercewendê xwe diparêzin yani ev hêzana. Em hesab jî ji wan bixwazin. Fakat em ê gerekî yani mijara yekemîn em li ser hêza xwe xweser etîmad bikin.